Dema we xweş bê guhdarên Hêvî FM yên hêja, em ê bi hev re bin di xelekeke nû ji koşeya nûjdar. Di xeleka îro de em li hola Doktor Fêsal Ebdilezîz in, pispora di nexweşiyê zaroka de. Dem baş doktor. Ehle û sehlen ser çava hatim. Doktor nexweşiya iltîhaba qesebata li cem zaroka. Tu dikarî ji min re biaxivê bi ser çi sedemê wê ne, çawa ye mirov dikare zaroka xwe jê biparêzê û dema ku ev nexweşî tê cem te çawa tu mualeca wê dikê? Iltîhab qesebat bi zaroka re şêdibê wekî cemidin, iltîhab el'ûb ware şêdibê, iltîhab lewzad ware şêdibê, sermayê dikevin, tavêjê singawa piştî du roja sê roja yê bavêjê singawa zarok wê bikuxin û heraret wê ser wa û bêhna wa yê teng bibê. Iltîhab qesebat gelek ji zarok hene iltîhab quseybat şeriyê ware şêdibê, xîs xîs singawa tê û bêhna wa teng dibê û bêvila wa diherikê û hêstir çavê wa tên. Carna ji qirkê tavêjê guh jî iltîhab zin wista bare şêdibê. Jav iltîhab qesebat iltîhab quseybat şeriyê wek rebo ye bes ne rebo ye. Û no'ek dîtir he jê re dibêjin iltîhab quseybat elwezmiyê. Doktor çi ferq neqebayê û rebo de heye? Rebo heta du sala piştî du sala dibê rebo. Ji beriya du sala çênabê mirov bêje zaroka rebo bi wan re ye. Şebîh bi rebo. Ya wezmiyê gelkî giran e ser zarokê yanî heta qusûr qelb û tenefus çêdibê. Wek piqpiqoka ser devê wa dikevê, weke kefê ser devê wa dikevê, bêhna wa taze naşê û nayê. Ev hale hanê divê bikevê misteşfê de oksîjen jê re werê deynan û mualcayê werê kirin. Yanî sedema wê ya esasî serma ye. Serma ye. Ji sermayê zarok yanî gelê jê ber sopê yan ber germê wê derkevine ji derve, wê nexweş kevin, wija wê bavjê singa wa, bêvla wa yê biherkê, qirka wa yê bişewtê, heratê werê ser wa, heta bavjê singa wa. Dema ev haletê çi yani çareseriya wê çi ye? Xwedê iltîhab qesebat yanî dibêje hewalî 70 sedî veyrûs ye û he dûr 20 sedî cersom ye û he jî tehessusê jî weke toz hebê, weke hirya pez bê, etir bê, misk ev tiştê hanê duyê çixara gelê jê duyê çixara dêrin heta singawa welê bikuxin û pare bê weke iltîhab qesebat. Mualece derman çi ne? Xwedê mualece gava qirkawa multehibê û sing û heraret ser bê em mudat heyvî didine wa û muwesa qesebî û muqeşşe ji bo wê gemara singê hemiyê bavê jî û halê gelkî teban bê em dirêkin misteşfê û oksîjenê ji wan re deynin. Doktor şîreta te ya dawî çi ye ji dê û bava re? Bi Xwedê hema axlebê sûncê dê ne. Zanî gelek jî hene wê zarokê xwe şil bikin serê wa bişîn wê derxine ji derve wê jî de wê nexweş kevin. Saet xweş doktor. Ser çava.